Îtifaqa dehî Azarê a ku navber me û serok serokê komarê birêz Ehmed Şera de hatî çêkirin, hatî îmzekirin, li pêşê gelek tişta girt. Berî her tiştî em nav şerekî de bûn, şerekî dijwar de bûn, pêşê wê hate girtin. Xetera a parçebûna Sûriyê li pêşê wê girt. Li Sûriyê zimanekî ê tundraw hebû, Rihê întîqamê hebû navber tevayî mihafazê Sûriyê de li pêşê wê girt. Pirsgirêka Kurd gava bû sed sal e gelkî dewleta Sûriyê hatiye avakirin her dihate înkar kirin. Lê berê di vê îtîfaqê de cara yekem me tekez kir ku pêwîst e ev pirsgirêk di were di destûra Sûriyê de mafê Kurdan werin misokerkirin. Ne tenê mafê Kurdan. Tevayî mafên ê pêkhatî dîtir li Sûriyê ewana jî werin nivîsandin, werin navkirin û vî rengî Sûriyeke nû ser vî esasî were avakirin. Na em dizanin û em înkar nakin gelek pirsgirêk hene. Ew pêvajoya ku hevdîtinê niha behs dikin astengî li pêşê hene. Û em dizanin ku va hinekî derengî tê meşandin. Sebebê hinek sebebê wê hene, astengê wê hene, ez karim hineka vir de bêjim. Berî her tiştî hîn pirsgirêka a bawerî heye. Naber naber her du terefan de jî heye. Halî me de jî hene, di halî hikûmeta a Şamê de jî hene. Hinek Pratîkên ku em bêjin di bi îtîfaqa dehî azare de dibin nakûk em tên em dinêrin ku têne jiyan kirin. Ev me re bê bawerê çê dike. Hîn koçberê Efrînê venegeriyane, koçberê Serêkanê û ê Girê Spî venegeriyane. Taxên Kurdan li Heleb hîn birêmî ku xeterekê çê nakin ser tu kesî hatine dorpêçkirin, rêk girtîne. Gelek pêşketinên li Sûriyê hatin çêkirin derheqê koçberan de qebûlkirinê ê diplomê ê xwendinê de cem me nehatin kirin. Ev ne hemî me re helbet metirsî çêdikin û astengî ne. Lê belê birgmê hemî tiştî em dizanin ku eger îradake siyasî xurt hebe Wê îtîfaqa dehî Azarê were bicihkirin. Di halê xwe de wekî Qesedê, wekî hêza siyasî li Bakur Rojhilatê Sûriyê, wekî hêza Kurd, tevayî hêzên Kurd li li herêmê, li Rojava em xwedan ve îrada siyasî ne. Û heman demê de Em dewleta Sûriyê jî, hikûmeta Şemê jî dawet dikin ku ew jî ve îrade re ber bikin ji bo ku em kanibin gavan bavêjin. Û dîsa jî em ji dewletê cîran jî hemî kesê eleqedar jî em ji wan jî dixwazin ku ewana jî rolekî erênî pêşgirî ji bona bicihkirina vê îtîfaqê bikin ji bo ku em karibin bi ser kevin. Ana Sûriyekî nû tê avakirin. Civaka navdewletî di serî de û gelek dewlet ji bona ku firsetekê bidin Sûriye, Sûriye ne sehîfayekî nû vekirine. Gelek tişt pişt xwe hiştine û dixwazin firsetekê bidin ku ji bo Sûriye rabe ser piya ku va pêşketin were çêkirin. Em heman tiştî, heman nêzîkbûn ji bo hêza xwe jî dixwazin. Ji bona Bakur û Rojhilatê Sûriyê xwe ji bo Rojava jî dixwazin. Çawa ku em beşekî Sûriyê ne û civaka navdewletî ji bona li Sûriyê şansek da yekê siyasetekî nû pêş dikeve ji bo me jî eva pêwîst e. Me ti caran êrişe kesî nekiriye, me berede jî êriş nekiriye, em bûr wa jî êriş nakin. Her me xwe parastiye. Ber ser kesî xeter çê nekiriye, berede jî me çê nekiriye, ana jî em çê nakin. Ji ber vê em ji tevayî hêzên eleqedar û serî da cîranê me dewleta Tirkiyê em ji wan ji her kesî em dixwazin, ji wan jî dixwazin ku bira tevlibûnê saziyên emnî, saziyên evlekarî, ê eskerî, ê îdarî, ê ku hîro li Rojavayê Kurdistanê hene, Bakur û Rojhilatê Sûriyê hene, Di hundirî dewleta Sûriyê de ji bo xwe xeter nebînin. Em berûvajî vê dibêjin tevlbûna me. tevlibûna tevayî sazên me di hundirî dewleta Sûriyê de wê ji bo dewletê cîran jî ji bona xelkê Sûriyê jî ji bo her kesî jî bibe cihê aramî. Ew gerek nêzîkî vê bin gorî vê piştgiriyê jê re bikin.